Demeya baş bînerên hêja xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê civanê kevê. Tewerê me yê vê carê li ser haykûya di navbera dahênan û çavlêker. Mêvanê me jî nivîser û hozanvanê berêz Mihemed Çelik e. Mamostayên xêr hatin. Saxbî spas. Mamosta va dûmahîka va salê dûmahîkê haykûya bûye diyardeka şi'rî û edebî di nav qada edebiyatê de. Yani ya roj bi roj geşe dibît û cemawerê wê jî zêde dibin. Ez hez dikim boçûna cenabê te bizanim ser haykûyê. Ango tu haykûyê çawa dibînî û tu çawa pênase dike? Yani spas bo delîlê ku hevşên boçûna xwe li beramberî helbesta haykû diyar kin çimkî weke we amaje pê kirî ku ev ya biya rengek diyardet nav edebiyata Kurdî de. Herçend de Jiyê wê gelekî kurt e nav edebiyata Kurdî de bû salê 2000 zivirtin. Berê bo careyekê ku xwendevanê Behdîna pê aşina bûn, hindek tercüme bûn Seydayê Şemal Akireyî kirin di govara peyv de belav dikin. Bo sala 93 û 94 de zivirtin. Berî vê bizavê ku Seydayê Şemal kirî Edebiyata Kurdî de hayku ya namo bî, anku ya xerîb bûy kesê jê nebûye. Edebiyata Kurdî de rast e şiira poster me hebiye. Şiira poster me hebiye û salet heftiya de geleka rewş bî. Ji nivîserê tu hêja û gelek ku kar pêkirin li ser edebê Kurdî kirî Latîf Helmet û Şêrko Bêkes in. Û Şêrko Bêkesî dîwanek li 76ê belave kir navê Eker Hez çi bi salê de zî şaş bim. 76 77 bitin. Navê Kazî û hemî postere şi'r bû. Ku mirovşê postere şi'rê jî gelek nêzîkiyek ya bi hayko re heye. Ew poster şi'ra nêzîkî hayko bû Seyda? Naverokê ve ne. Bes ji ruxsarî û kurtiyê ve ez bêjim ji kurtiyê ve nêzîk dibitin. Ama çi peywendî pêk beniye. Çimkî hayko ya ji rewşenbîrî û têgihiştina milletê yaban hatî. Belê. Ya yabanî ye ku ji ber vê pêdiviya mirov berî ku hayko li Kurdistanê aşina bikîn bê tevzayî kanê çawa hayko wisa hate nav cîhanê de cîhanê de û cihê xwe girt. Em zanîn şi'r peywendiyeka gelek ya mezin ya bi dînî ve heye. Bes şi'ra dînî. Yabanê ji de ku çekî bozî dînê bala dest tire dînê dî heşe wan jî hey şintoyê hey dînê wana wan şi'r gotin. Gotina wana şi'r ev şi'rê ku rêwîgit bozayî ter şerhet kirin şirovet kirin amaje pê kirin yê dînî gotinê tanka. Se pênc rêza bûn. Pênc rêz bûn. Rêzka yekê pênc deng, rêzka du heft deng. Raberê vê vê bizava yan jî vê vê mîtoda het şerê de navê Matsupaş we. Mats ew hemiya pitir ye. Ew mas ez dê paş lême ser keşkerema te. Tanka çikî hayko ya ji tanka hatî. Gelek biraderên vêrî ji tanka jî dinivîsim ez bi rastî tanka ev ew dinivîsim çi peywendî bi rewşenbîriya me ve jî ya her dîsa ne ew şi'ra ya ku tanka pê hatiye nivîsîn. Çikî tanka şirovekirina fermûdê boza ye. Bi şêweyekî wisa ku xelk pê bigihate. Ew ki çawan bêjîn edebê edebê erebî de tu Qur'anê bi şi'r şerh dikî. Belê. Da ku xelk pitir tê bigihate. Yan jî em gatayê yê zeredeştî. Evê tenê ku dîn çekî dîn divêt gel atîfê axivit. Pitir gel atîfa xelkê axivit. Ku da nêzîkî atîfê kete şi'r baştirîn alave ku tu bigihînî. Ji ber hindê tankayê hat. Heta ku welê hat nuxbê nederket. Tanka bes nuxbê nivîsî. Serdema împaratorê yabanî yê qirnê dûmahîka qirnê 12 îna wî şi'r nêzîkî zimanê yabanî bi xwe kir. Ku em zanê zimanê dînî daîmen peyvê zimanê esas tête ser. Ew ku dîn pê hat. Mesela boza jî ku pitir çînî ye, peyvê çînî tê de bû. Evî împaratorê xwe şair bû, guherîn ê xistinê. Guherînê xistinê pitir berev zimanê para yê paqiş der got îcna gotê hayko. Anku eve jî ser sê ew diyane. Sê rêzin. Sê rêzin dabeşkirine ser 17 dengan. Rêzka yekê pênc, rêzka duê heft ya yê tirê pênc. Ev pêk de dine 17 rêz. Du wêne cik cuda ne. Ya du mahîkê çi peywendî bi her du rêzkê serî ve nîne belku peywendiyeka hisî ya hestî ya hey û timam kitin. Hingê xwendevan kita mişarekê xwe. Got ew jî hizira xwe tê de hizir bike. Em zanin şi'r derbirîneke hozan vaniye beramberî dewrûberê tu yî. Gelek ciwankariye û şiyanê xwe der têxistin. Ku welê tu gelek şef erebî dibêjine şi'r tebqîl şi'r yani girankirina şi'rê bo ew heta welê xwendeva tê negihatin. Şi'r hayku ne û ne wesa ye. Belku hate xarê cotyar û tişta nivîsî ku me got berî ki şi'ra tanka Nuxbêt nivîsî û peyvê sînî tê de. Yani efo seyda nuke yani wamde û şezere. Belê. Her ew jî haykoyê an ji yek cuda ne. Ka bêje bêje. Wamde û şezere. Her du jî bi erebî ne. Belê ew ereba yê nav kêzê paşê me ser keşke. Belê. Mîm li dêrê hayko hûs hate guhorînê. Zimanê xelkî dîr ji dînî. Belê. Nek wesaka dînî bitin bo fermûdê bozay û şerhkirina wan bitin. Ji ber hindê xelkî hevanê pê ca ev hez bi şerê kir. Çünkü beref siruştê bat û zimanê para. Yani hizir ke vê yabana hinde mezin dagîrkirina hindek hindek rexnegira digotin gotin ev şe're yani bêhtir cotiya digotin. Jan min got yani heke te dît min amaje pê kir. Şe're tanka nuxbêt nivîsî û dînî ve girêdayî. Belê. Ya hayku nêzîkî zimanê cotiya re xelkî hemî karîna. Anku xelkî hingê vê cotiya bû belê. Cer Çîn bindesta yabanê bî gele sala. Ve ser hindê riçikê roşinbîriya Sînî geleka quwet bî û dîn yê Sîniya bî tesîr ser zimanê yabaniyayê kiribî. Bicar evî împaratorî diya zimanê xwe para kir. Wekî çawa bizaveke li Kurdistan Iraqê jî me hebî salet heftiya de piştî 75ê bizava parakirina zimanê Kurdî paqijkirina zimanê Kurdî ji peybet Erebî taybet. Çimkî ji berşikestina 75ê red fi'la miletê Kurd çi bî parakirina zimanî. Te ku xwe parastinê bikî. Wisa çêbû. Şairê herî navdar bo şe'r haykul yabanê boçona başoye İsaye ji xesten başû navdartirîne çi hemiya pitir nivîsî xweş tabaqa nubela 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 belê ji nubela derket û beref em bêjin evgê çû civakê çû ji ber hindê başû wekî çam kurdî bêjin melayê cizîrî mîrê şe'ra kurdiye û heta nike ji ber çi çinkî wî şe'r dahênaneka nî nêşkekê kurdî kesî wekî wî neşiya neşi heta niha heta niha jî wekî rewneqa Melayê Cizîrî nîne nexê ne kurda rewneqa Melayê Cizîrî wergirtiye û ne yabaniya şiyane şîna başûr bigire. Seyda yanî ez hez dikim vê pirsyarê jî ji cenabê te bikim. Gelek rexnegirê edebî digotin hayî ku wekî kudetayekî bû yan jî wekî şoreşekî bû ji edebê de. Bo yabanî an bo yabaniya. Bo yabanî min got yani eger tu ew bû bo parawkirina zimanê xwe nav edeba cîhanî paşê dêne dêne ser xwe. Edeba yabanê da yaban xwe yani siruştê yabanê gelek bêjin gelek canım xwe nedîte bes bêjin û şi'rê jî diyar e ku gelek bahîf hene guleya bahîvê. Bahîvê navdar e yanî wan çe heyva çar û heyva pênc yanî dibêjin pitir 20 milyon mirova çin yabanê bes bo dîtina rewşa wê bahîv bahîvê. Gula bahîvê jî em zanî ya piçekê xumarî ye piçeya sor e piçekê ya ya nazik e. Nazik e gelek acan e. Belê. Şi'rê de berê xwe bi gelek reng vedana vê şi'ra yabanê de kirî. Kudetaya wê ew bî me got li ser tankayê bî. Ser tankayê. Bel. Seyda yani navke em vê vê şerê wextê bînin nav Kurda da. Taban ev şerê hatiye nav Ereba da jî yani takriben salê şêsta bû. Belê 65 65 yani em bijin biraberê belkî Filistînî bûn şerê Filistînî. Belê belê Munas Abdülaziz Munasara. Abdülaziz Munasara. Belê. û li Sûriyê Mihemed Udeyma hebû. Belê. û li Iraqê jî nizanim çend Bişra el-Bustanî doktora Bişra el-Bustanî Bişra el-Bustanî bû belê û ve dima yekê dikê dijîne vêsî bes Bişra el-Bustanî ve reîl ewel wekî erebî bêjine nifşê yekê bû nifşê yekê bû nav Kurda da yani kî kî bûye raberê vê ez hez dikim vê bizanim yani nav Kurda da kî bûye raberê hayku hayku wekî min gotî bo carekê li me dihokê heştê notosê dest pê kir noto çarê bo naskirin belê Heke ez jî şaş nebim, ew ê min tekstê min xwendîn, raberê wê her dîsa Şemal Şemal Akire ye. Şemal Akire ye defmet nivîsitin. Piştî hingê jî Xalid Elî hey, me Dilbirîn Halo ye hey. û bende jî dima hêkê nivîsin. Bê dima hêkê dest pê kir. Evet. Ev çend sal e tu tu hayko nivîsî Seyda? Bû şeş sal. Ev bûn şeş sal. Belê. Te berhemekî çapkirî heye an Min çap min ê rojnama û govara belave kirî. Belê wekû kitêb pişt em belave nekire ew jî egerê pê ew in ku. İhtimala şiyanet met ama madî nebin ya duê jî hişta ev tecrübe def min ya destpêkiye dibêjim pêdiye mirov çeka jî çi çi Seyda ez bêjim hema yani min hindekê cenabê te xwendin yani bêtir şêwazê wa bizmar bûn. Yani gelekî wisa ew dîbûn tund dibûn zimanekî rexneyê zivir tê de hebû. Ez hez kim çendeke me bixwîn heke te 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 dem hebî. Pê xweş halim. Bes da bêjim hay ku xwe tekê me gotî derbirîne şwaqeî bi zimanekê sade û û tekus û xwendevanî gel xwe hizroyî bizivîn gel xwe dikete nivîse. Ku aya me edebê Kurdî de wekî hay ku heye an wekî min got poster me hebiye her wasa me şe'ra dubeytî jî ya heye. Dubeyt. Dubeytî me heye qane vê meselê de şair qane gelekê tên bên dubeytî tinê nivîsîn. Ji ber hindê ku şe'ra hay ku ez nabînim hindiya xerîb bi piştî hingê jî pey pendêt me pêşîna gotinêt me mazna jî nêzîk hay ku ye. Ez ê nimoneka biçûk bêjim. Ez çiya tu çiya kî dêkî ji golik re herit giya. An golik ma bê giya. Berê xwe bidê Ez çiya du tişî jî vêk nak ez û tu çiya nîn. Ez golkê çi peywendî bi çiyayî ve heye. Mane ev el vêre hizira me da şolî em jî gel xudanê vê pendê hizir dikin kanê çend ya aha ve ku hay kut kitin an ku xandevan gel xwe kite şirîk şirîkê nivîsînê an şirîkê hizir kirin. Baş ez destgîre ez hindeka xwînim. Belkî te gotî bizmarin ew xwe penda pêşînan xwe jî bizmar e. Hemî pendê pêş mesela her reşû destê xwe ke tu birî. Penda heke tu kar nekî tu naxwînî. Ev haykuyet min nivîsîn ev van çend dumahîkan e ne yê kon bêjin nîne. Ji ber hindê de bixwînim heke xwendina min a nexweş bijî ez daxwazê lêborînê dikim. Kerem kesê de em. Li vê tenêbûnê tevxemên min kete helim bîrhatinê te. Çi fêhêtiye ji raman û serweriyê vala peyva berpirsî. Gelek torre bûn stûr pişt xwe hêla û çû dil mal welatî. Dizîker pir in, hemî li koçikê bilind in, bijît yeksanî. Hîn hinda nabin, hindî hindî navê enfalê bê ka rêka tolê. Hewara xanî tijî gelî û nihalan e. Kurd dê êk girin. Bager û aşî ji çemandina wê rêncî bûn, darberî bi xeml e. Şevên dîrwarî bê ruh û ayinde ne, azadî jîn e. Refref ji difirin belatîn belantînkên jan û evînê dilpiyano ye. Bêçirpe û bêdeng reşeba hûneborî ji bîrçûn tawan e. Min enfal bîr in. Min enfal bîr in li ber pirsa seyr neke. Bo te bi sijde me. Li biyabanê laşên enfaliya narizin. Tûle kê li bîr e? Li kîriya şevê hest bo dîtina te tifiriyên her welat yar e. Di rêkaçûnê de bîrhatin hev himbêz dikin dilê min warî. Nav dilê min tinê navê te ye lê Kurdistana min. Çîrokên bijan lê kum dibin dibin guhdar kempên awaran. Kesk û sor û zer pir can li hev hatîne. Em dikarîn hev bên. Berî barovê gulên me ciwan û geş bûn reşo bi destê xwe. Berxwe re neçe. Berxwe re neçe cihêlînî her can e. Pîrî bi xêr nehê. Cadên bajêrî ji bêkêra niyêmişt e û ji dan kîvî ye. Ev esmanê me welatek bê sinor e. Ev esmanê me welatek bê sinor e hîviyên min şax. Albûma wêne dîrokek bê ezman e, bîrhatin soz e. Li avabûnê royê rojê sor e sor, bêdadî li çûnê. Dest xweş mamosta. Wextê ev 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 rêbaza şerî yan jî ev metoda şerî yan ev medresa hege navê bikene medrese. Wextê hatiye nav Kurda da. Kurda çawa pêşwazî lê kirin mamosta? Yanî pêşwazî ya wê çawa bû? Yanî çav lê kirin bû yan jî çawa bû? Dibit heba hebekî çav lê kirin didin. Tu xwe zanî edeb xwe kar lêkirin û rengvedan in. Rexnegerekê Amerîkî dibêjtin hay ku wekî romanê beriv cîhanî bûnê ve çitin. Herçe de xwe wekî me gotî ya şiyabanî ye bes em Kurd jî şên îstifade jê bikin çimkî em zanî em çaxekê pir keşmekeş û lez de dijîn. Mamosta welatekî wekî Çînê yanî milyarek û nîve teqrîben. Belkî di bin bandora ev vê haykuyê de yanûke. Belê hemî dünya gişt yani piştî herba alemiya Kul Mexrib el Erebî yani ez dibêjim va roja wê ew diyek hebêt yani konferansekî berfireh heye Nadîr Hayko hema hemî li wêrê dê kom bin li Mexrib el Erebî. Def Ereba sala 65 hêr bes 60 hêr de hatî di cîhanê de piştî 45 piştî 45 yaban pitir înfitah çêbû vekirin çêbû gel miletê dî hatin çû çêbû ev şehre şiyabanê derbazî zimanê îngilîzî û feransî dê û almanî paşî beref dîtirê veçû berê xwe dayê renge têrbûneka tê de heye yani hem çikî tu zimanî givêşî nîvişkê wî dertêxî ev nîvişkê henê bû mirovên ke pitir çîne tu şi'rê de tu behsê wesfa kê tu zanî çi tê tu çi tu şi'rê de heta tu meraqa xwe bigihînî vêrê kêmtirîn pey dê gehînî û dê carta gotî dê bizmarê jî deynî yani çikî tu bizmarê danî an ku tu mirovî hişyar dikî ji ber hindê şi'r hay ku berev alemiyetê çitin wekî çawa roman evreke li hemî cîhanê tête nivîsîn ke jî hay ku ya bûye şi'reka cîhanî hemî cîhan pê dinivîstin min wekû şaireke Kurd an jî wekû nivîsereke Kurd dema min ev şi're min Almanî pêşiyê xwendin min nizanî ki eslan her Kurd nivêjim. Xwaz hez kem tu behsê yanî tu çend sala ji derve jî mayî seyda tu Almanya bû yanî Almana çawa ev ev hayku ev kar danîn? Xwedê dox be kar tîntin. Yani hişta Almanya ne İngiliz û am yani Ewropa xirekê nixbet nivêsitin. Ji ber hindê ihtimala êkê normalekê Almanî nezantin. Ber çi çimkî Peter ew bo romanê çin û jiyan wêrê bi rengekê diye. Bes min Almanî xwendin edebiyat, edebiyata piştî şerê cîhanê. Ev ser hilbûn bi xeberê gelek xweş in. û hikmê hindê ku zimanê wê ku dengaye çikî zimanê yabanê jî wekî me bergatê te hijmartinê. Bes erebî urûz in. Ji hindê bi xeberê haykoya erebî geleka dîreş heykoya eva ku cîhan nivîsitin. Yani geleka cuda ye. Bo çimkî zimanê erebî ye wasa ne. Wekî min gotî min wekû pêdivî zanî her wasa min ji bîr kir navekî Roj Amedî bêjim ku şaireka erebî jî dinivîstin hayko kurdî jî dinivîstin rastî hayko pê jî. Ew jî haykist e yanî haykist. Belê ew jî hayko ye dinivîstin. Bes min ke şêwekê giştî edebê kurdî salet heştê 2000 hêr ve berif nas kurd naskirina haykoyê tatîne huşdar bîn an jî pê hesiyane şair gelek baş me teyn xastem soranî gelek berketî hene nivîsin li Rojavayê Kurdistanê can dostekî heye ji bilî can dostê me yê roman nivîs can dostê dîtir jî hayko hep kurdî jî nivîstin erebî û gelek biraderê dî li Rojavayê Kurdistanê bes min neyte Bakur kesê nivîsî bes li Rojhelatî û Rojavay û Başûr nivîsin û nike hêdî hêdî cihê xwe yê kirî Mirov bêjtin hayku şi'reke nêzîkî penda pêşînanê me yê Kurdî ye belê bi rengekê nî bo bizmara geleka xweş e. Bo bizmara xweş e. Mamosta yani tu nabînî geleka istishal ya kirîn. Yani xwe nav Ereba da jî û nav Kurda da jî. Yani şi'rê me yê Ereba jî yê Kurda şi'rê klasîk yani bara bitir kêş û serwaye û eroze û meqta dengîne. Yani şol pê divêt. Tu nabînî evê di hayko dinivîsin. Yani wek mesela êk xwe ji berpirsyaretiya birevît. Re her rêbazeka edebiya peyda dib ev pirsyaretê te kirî ku revîne. Ku revîne ji berpirsyaretiya kêş û serwayê şi'rê de. Bo nimane şi'ra erebî de xtê Bedir Şakir seya bû Nazik Meleke nivîsîn gelek rexnegir heta sala heftê jeh şi'r ne hesab kirin. Belê. Xoloke jî kesen hene dibêjin hayko şi'r nîne. Ha şi'r nîne. Ji ber hindê ev tişekê normal e û xasatan heger te dît pitir berev xandinê ve çû. Min êk nivîsî Seydayê Muhsin Ebdurrahman rexne kir ser nivîsî. Çekê wextê tu peyvê givêşî xwendevanî tiye mişarekê xwe dî tişekî nû jê derkevin. Ew tiştê min hizir nekirî jî Seyda Mihsin wê rexne xwe da ku li ser wê haykoya min wî îna de ziman. Yani min ihtimala min ew hizir tê de nekir. Aha ve xweşiya wê ev ye. Bes eva tu dibêjî ku hemî dema dijberê teyn gelekê teyn dibêjin roman aslan ne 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 alavê derbirînê. Gelekê teyn gelekê teyn dibêjin. Tu neşê bêjî çikî dibêjine melhema şi'rî xweştir e pitir piyotîka tê de ji ber hinde tişte normal in bila bêne kirinê. Bes ev bijim hayko şi'r dê şi'ra vî serdemê me ye pêşiya me bikin dê şîna şi'ra dirêj ku tu 20 lapera bixwînî yan 15 lapera heta tu şi'rê dibêjî ne xandeva neyê muhtac hinde belkû muhtac hinde tu hizirayî bizivînî baştirîn tişta tu bizmarekê lê bidî çikî daima mirov bizmar hişyar dibe. Mamosta te tiştek bîra min anî. Yani extê evê ez wisa dibêjim. Ne ez wisa dibêjim yani rexneke ne edebî wisa dibêjim. Evê diravin ji kêş û serwa. Vêca rastî tiştekî dîtin. Yani tu dê çawa dîmenekî binivîsî sê rêza de. Belê. Zehmetir lê hat. Zehmetir lê hat. Yani müşkile ev yani ew biraderê ku dibêjin hayku ne şe'r e bila ne şe'r be. Ez dibêjim te miqabîle çi tu neşê bêjî wenî ne. Çünkü sê rêzkin û hevde peyve. Yani hevde peyve. Divca were dahênanê bike. Dahênanê bike. Ev me Te xwe çarçov kir, te xwe Belê belê te xwe snûrdar kir vê tu geynî û eger tu şiyayî wê nama xwe an wê jî peyama xwe geynî te dahênan kir. Tu negeynî tu 20 para jî binivîsî her dahênan kir. Belê. Belê her te çavlêkirin. Çavlêkirin jî belkî dibêjin xwekuştin e eger tu dahênanê tê danekî. Eger tu çavlêkirin xwekuştin e eger tu dahênan bes wextê te dahênan kir manê em dê çawa ku tu temam kî mane? Belê. Em hosayê ku tu temam kî. Seyda dibêjin şairek dibêjît dibêjît hebûna haykoyê yek ji encamên peywendiyên rewşenbîrî di navbera seqafetên cûre û cûr de ye. Bi rêka vekolîn û wergêran û geştan de çêbûye. Hemî bizavên edebî heke tu berê xwe bidî tercümeyê çêbû. Mesela em dibêjin eger bizava tercümê neba edebî erebî her da دور شعر كلاسيك نفس الوقوف على الاطلال والبكاء على الاطلال مثلا عربي حتى طه حسين شو سوربوني يعني هذا نكا جهان برف شورشة زانياري كود بيجني ولي هاتي معلومة أم هم يبدينا يكدو وقت گهشت يكد وقت كهرب هات هل هاي كوش هيتن وقت سيارة نيسان بيتا هاي كوش ديت گل هيتن يعني ام دنیا بیا گندک ev gunde pêdivî peywendiyan e. Peywendiyê tu gundî ça çê dibitin bi zimanî. Bi ziman çi tişe pirêka tercümê. Pirêka tercümê çawa sinaet hate def me bê tercüme bes xandin û seqafet tercümê tê. Hatiye nav me me jî kaşwana wergirtî me berê xwe de gel zimanê me diguncitin. Gel rîtma têgihiştina me jî diguncitin em boçi em nenivîsîn. Seyda noke me zoreka şairên haykist hene. Yani hayko hayko nivîs. Eva heta çi radê mektebe yan jî kitêbxana Kurdî zengîn kirîne? Xwedê me bizaveke şînîka dest pê kirî emirê wê nebûye 10 sal hinde 10 sal e zêdetir nîne. 10 sala da bo kartêkirina xwe ya ya li ser civakê û li ser pirtûkxanê ez bar nakim hin tê quwet bitim çimkî tişteke destpêkê dane. Her tiştekê destpêkê jî hem tirs e û hem ayîn berê çavê li ayîndey. Ji ber hindê ez dibêjim bandora wê hêşta ji çîna rewşenbîr heke navêna du kivana de derbas nebûye. Her et navêna şaira bi xwe de û nivîsera de. Hêşta ne derbas bûye wekû şaira dîtirê bête nav xelkê dîtirê yê normal bixwîndin. Ji ber hindê dibêjim em ê li destpêkê bes destpêkê gelek baş e û Seydayê Şemal û tercümeyê wî bo erebî û îngilîzî vêr peyama me ye wekû Kurd digehîn te Ev haykoyê diyê dinyayê wekû te amaje pê kirî ku nîke şê xasan Mexrib el Erebî wekî dibêjin Rojavayê Ereba hayko serê hemî şerê diyê Erebî standî. Belê e hayko gelekî yanî ya ya li wê rêzal bûye. Mamoste ez hez dikim pirsyareke dî yanî hindek dibêjin dibêjin hayko bêhtir nêzîkî Şêwazê wê yan jî binwaşê wê nêzîkî kurteçîrokê ye. Ez neşim bêjim ne, neşim bêjim belê jî. Tu çawa dibînî? Ez neşim bêjim e, û neşim bêjim nexêr. Çimkî çimkî wekû şi'r ya kurt e û du mohîkê didetin. Û çîroka kurt jî her du mohîkekê didetin. Bes baş ya vê mercê wê ew e ku hevde peyve. Yani mercê wê ev e ku wê çîrokê tu şê çîroka kim deh peyva jî binivîsî ji ber hindê cudayî heye. Belê. Seyda tu yanî şera hay ku ji Ereban yan jî ji hat ji Ereban baş e me Kurda ji Ereba înaye an an yanî çawa min ji her duka. Min ji her duka min hem zimanê Almanî û İngilîzî ku tercümê Seydayê Şema min ê dixwandî û her Erebî. Yani ji ber dibînim te min ji her kar girtîn û vejvekî me gotî ziman mirovî nêzîkî yekê tê textê mirov cam kar bîntin. Bi zimanê te mane hişta tu çendeka bo me bijî û vê xelekê bi dûmahêk bînî ez hez dikim rastî. Li himbêza te dibim zarokek şîn neşêm te bihêlim. Hunguriya şevê bîrewerî dibin awaz bê yar jîn xirş e. Ev qeyranên he şerekê hîvîkuj e destberdan mirin. Hev werzên salê tên û hev diguhorin vîna te ne gor. Sewgura spêrdê sewgura sibê awazekê dilveker e vîna te awaz. Her tişt lê heye, kîn û neviyanî lê nebî dilê şairî. Her tişt lê heye, kîn û neviyanî nebî dilê şairî. Bo ciwaniya te pîroziya dikim qurban Kurdistana min. Ji peqîçkên destî guliya genimî geş e, rêncber serkêl in. Ji germa vîna wan jîn dibîte baxê gula dilên dayikên me. Li sêriyana sêriyana jînê her kesek xwedî maske aşiq diyar e. Hir û baranê gelek tişt bi xwe re birin gulava te ma. Nav mala me tenê bêhna wî jê tê baskê bavê min. Nav mala me tenê bêhna wî jê tê baskê bavê min. Tirsê tirsînî. Tirsê tirsînî pale û rêncber bi rê dikevin bangê şorişê. Cade divala ne, dergeh hemî digirtî ne, korona li rê ye. Li evê cejnê hêzik hemî ne li ba ne, korona bi fen be. Çend direwet kir, hemî destan bo diqutin, siyasî dikêl in. Nihênî gul in. Nihênî gul in nihalên xwe kehî dike dilê evîndar. Girnijîna te werzê xema diket bihar tirkî ve yar. Wek Brûsiyê dist li vî warî derbas bin tometbar hejar. Kurdayetiyê welat talan kir û bar dikin welatê me ye. Siyasiyên me axa ne bejn spîndar welat bê pêja. Dest xweş. Jî saxbî. Mamoste ez dibêjim em gehiştin dumahîka vê xelekê û dem jî zî derbas bî. Zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû spas ku te nivîser û şairê hêja Mihemed Çelkî bînerên hêja em hatin dumahîka vê xelekê heta ama hîn û ji wanek dîtir bimînin şad û bextewar.